Silav qutabiyên xweştivî, berdewamên bo şirvekirina babetên bîrkariya pola heştê. Belê qutabiyan wana duê me heş beşê yekê ew jî komkirin û lêderkirina jimareyên rêjeyê. Xwedê hezket vê wanê de em dê behsî komkirina jimarên rêjeyekê her wisa lêderkirina jimarên rêjeyekê. Me ders û çû behskê bî me jimarên rêjeyê ew jimare ne ew ê de em şên şêwê kertî binivîsîn bo nimûne ba li ser mîmê mercekê ev jêrê kertî gelê qutabiyan yekser nebîtim sıfır. Belê, nimûneyekê me qutabiyan bêjte me pirsiyar bêjte me komkirin û lêderkirina jimarên dehê. Vêrê de komkirin û lêderkirina jimarên dehê gelê qutabiyan ev jimarên dehê raman jî ev jimarên farîze gel em bêjine wan jimarên dehê. Pirsiyar vêrê bêjte me kom bike yan jî lêder bike yanî yan dê van jimara du jimara kom kin yan jî dê lêder kin. Nimûne elîf gelê qutabiyan heke em sehkênê me komkirina du jimareyê te hene ve jimara yekê ve jimara duê. Jimara yekê gelê qutabiya 14 farîze 12 ye komkirinî jimara dîv de 5 farîze 63. Belê qutabiyan demê kom ke yan jî lêder bike baştir ew e tu li ser vê şêwê stûnî bi xwe bidanî bo nimûne wekî wê jimara ewlê 14 farîze 12 me nivîsî piştîngî komkirinî jimara dîv de me bin evê jimarê de nivîsî 5 farîze 63 belê qutabiyan piştîngî dê komkeyn heke em sehkeynê sê komkirinî du dibîte 5 dê ne nimûna dîv de gelê qutabiyan 6 komkirinî yek ew jî heft dê ne rasta farîzê dê farîze xwe danîn paşê qutabiyan 4 komkirinî 5 dibîte 9 kem sehkeynê ev e êk er rasta yekê çi jimare lênin hema dê êk ête xwarê yan jî gelek cara qutabiyan hewe girtî çi bêjiyê ê komkirinê sıfır çil vêrîne dê her bîte êk encamê komkirina van her du jimaran gelê qutabiya vî çend bî 19 farîze 75 yan jî em şên bêjinê 19 jimara tewaw û 75 sedê. Heke em sehkenî gelê qutabiyan nimûna dîtirê nimûna ba. Belê qutabiyan nimûna ba jî dibêjite me 55 farîze 27 jê biçin 54 farîze 0 6. Vê nimûna ba da lêderkirin me heye gelê qutabiyan. Vêrê de me gote baştir ew e em ser şêwê stûnkî vi şêwey komkirin û lêderkirina bi kar bînin. Sehkenî gelê qutabiya demê komkirin bît her jimareka tu bidaniye serê yan xarî bît dirust e. Bes demê lêderkirin bît gelê qutabiyan gelek cara pirsiyar têt û nimûne di vê nimûnê de ev jimara ewilê mezintir e hema dê li serê nivîsîn jimara dîv de biçûktir e em dê li binê nivîsîn. Paşê em dê qutabiyan ev jimara li binê em dê jimara serî bên. Heke em sehkenî gelê qutabiya hefta şeş jê biçin dibîte êk. Paşê qutabiyan em dê yenê sehkeynê duwa sıfır jê biçin di her bîte du. Gem geştine farîzê me farîze jî dana gelê qutabiyan. Paşê sehkeynê li vêrê dayê pênca çar jê biçin dibîte êk. Li vêrê jî de gelê qutabiyan hê pênca pênc jê biçin dibîte sıfır. Her cûnekê em sıfırê bidan nevêrê. Encamê. Lêderkirina her van her du jimara gelê qutabiya bî êk farîze 21 yan jî em şên bêjinê êk jimara tewaw 21 sadê. Belê qutabiyan vê de me têbîniyeke het bêjte me komkirin û lêderkirina kertên êk jêre heyên. Kertên êk jêre hên gelê qutabiya yanî demê tu du kerta kom ke yan jî lê der bike êk jêre heye yanî jêrê vê kertê ewlê çi jimare bît jêrê kertê duwê jî heman jimare bît ramana vê ev ye. Gelê qutabiyan demê te komkirina du kerta hebît yan lê derkirina du kerta hebît jêrê tu wan wekî yek bin tu dê çike gelê qutabiya dê ev jêrê va kerta dê jêrê pênc e bû nimûne dê pêncê nivîsî daniye vêrê. Piştî hingî gelê qutabiyan her du jimare serê kertî her wasa ev jimara tiya serê vê kertî dê wan her du jî wekî xwe di vêrê de nivîsî. Dimîn te ve çi heker kom kirin bît tij dê komkirinê daniye navbeyna her du jimara de. Heke lê derkirin bît tu dê lê derkirinê daniye navbeyna her du jimara de. Bû nimûne wekî vîke van her du kerta komkirina van her du kerta êkê li ser pêncê komkirinî salib çar ser pêncê jêrê her du kerta wekî yekîn pênce me jêre bû dana. Piştî hingî gelê qutabî her du jimare ji me nivîsîn ev êk me li vêrê nivîsa her wasa salib çar jî me li vêrê nivîsî. Navbeyna her du ka da çi heye komkirin ew komkirine dê bû serê kertayê te danan. Paşî dê yên sehkenî gelê qutabiyan. Li vêrê de heke em sehkenî hê êk komkirinî salib çar êk komkirinî salib çar. Vêrê de gelê qutabiyan em şên çawa bi kar bînîn hemî gava tişê bi xwe bi şêweyek bi kar bînî bêjê me êkê hey ya mucebe û her wasa me çarê teyn yên salib ket bazineka biçîk de gelê qutabiya. Kî jimare biçîktir e êk ya biçîk e bêje heke em vê êkê bibeyn çi namînin te li vêrê heke em êka ji va çara jî bibeyn gelê qutabiya dimînin te ve çi lê dimînin te ve sê û ev sê ye çil pêşiya wê ye salib an muceb salibe dê danne bi rexve. Encamê komkirina van her du jimara qutabiyan bî çend? Bî salib sê li vêrê de heke em sehkenî gelê qutabiya bî salib sê li ser pêncê. Em çên her wasa bi şêwê cerbî jî bi şêwe bimisîn gelê qutabiyan heke em sehkenî her du jêre wekî yekin me jêre tabiî me nivîsî berê xwe bidê ev jêre û her wasa ev e me êk hîna nivîsî dana vêrê. Piştî hingî komkirine navbeyna her du kerta ev komkirin jî me hîna nivîsî me dana vêrê. Ma veşî serê vî kertê me hîna dana vêrê û her wasa ev kertê ti serê vî kertê jî me hîna dana vêrê. Belê nimûna duê komkirin û lêderkirina kertên jêrê nû an wekî yek berê nikeya têbîniya me li ser gotê gelê qutabiyan. Em sehkenê me li vêrê de komkirina du kerta me yê tey heman jêre heye ke em sehkenê gelê qutabiyayê ev jêrê vê kertî 13 jêrê vê kertî jî 13 me gotê em dê çi keyn em dê vî 13 dê bû jêrê dê kertekî çêkeyn dê 13 bû jêrê wî kertê nivîsîn ev e me ew kert çêkir ev e û me li vêrê nivîsî çend me nivîsî 13 paşî me gotê serê her du kerta dê nivîsîn ev e heft e ev e 11 ev e me li vêrê nivîsî heft qutabiyan û me li vêrê jî her wasa nivîsî 11 paşê dê ênê navbeyna her du kerta de çi ye komkirine hêmayê komkirinê jî dê li vêrê navbeyna her du da nivîsîn demîn deve çi gelê qutabiyan heft komkirinî 11 dibîte 18 18 li ser çendê 18 li ser 13 yan jî gelê qutabiya em şên hoza şêwê kertedar jî bimisîn çawa em bêjinê 18 çend 13 tê de ne êkiye tê de ev êke me hîna li vêrê nivîsî. Piştî hingî demê me êk vêrê nivîsî em dibêjinê 13 ê ev 13 lêkdanî êk dê her bîte 13 komkirinî çend keyn da bîte 18 komkirinî pênc berhindê dibîte êk jimara tewaw û pênc li ser 13. Belê nimûna va qutabiyan heke em sehkeynî heman rêkê dê bikarînîn. Jêrê her du kerta gelê qutabiyan em sehkeynî jêrê vê kertê heşt e her wasa jêrê kertê dîtirê jî heşt e. Me gotê demê jêrê her du kerta wekî êvin. Em dê kertekî bi xwe çêkin vi şêweyî aha wekî vêrê me çêkirî qutabiyan aha li vêrê hê kertekî dirêj me çêkir. Ev jêrê kertî çend e heşt e me nivîsî li vêrê heşt. Paşê me gotê her du jimara dê nivîsîn. Heke em seh keynê hê ev jimare çi tişt e salib sê ye. Ev e salib sê me li serê vî kertî nivîsî. Piştî hingî qutabiyan serê evî kertî çend e pênc e Ya çawa? Niya salib me ew jî îna li vêrê nivîsî. Paşê wê dî çi li van her du jimara keyn? Dê kom keyn. Belê, hege em seh keynê qutabiyan salib sê di komkirinî salib pênca bikey, ê demê tu saliba bike kom ke li gel saliba dibine gelek salib. Ê ev e sê neyê salib, ev e jî pênc in dibine çend? Dibine heştên salib. Ev e me li vêrê nivîsî heştên Salib. Paşî gelî qutabiyan em dên sehkeyînê. Kertê me bî çî bî salib heşt li ser çendê? Li ser heştê. Heke em vê gavê kurtkirinê bi kar bînîn çimkî li vêrê nivîsî her bersivekê bi sadetirîn şêwî bimisî. Yanî demê kert derdikev heke şiyan hebî de vî kertî kurt bikey sade bikey vê te em sade keyn. Paşê gelî qutabiyan em sehkenê hê ev heşte li gel vê heştê biçî dimîn te ve çî? Dimîn te ve ev salibe ev tenê heşt dabeşî heşt heşte çend heşt tê de ne êkiya tê de ev êke me li vêrê nivîsî û her wisa ev salibe ji me îna dana bi rex ve.